Roja 26 Hezîranê li seranserî cîhanê roja têkoşîna li dijî madeyên hişbir hatiye ragihandin. Bi vê boneyê Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bîlançoya salekê eşkere kir. Bîlanço bi daxuyaniyeke fermî di civîneke çapemeniyê de hat ragihandin. Di serî de Fermandariya Hêzên Ewlekariyê diyar kir ku di nava salê de karê şopandin, lêkolîn, wergirtina agahiyan û tensîqa bi dozgeriya giştî re bi biryardariyeke xurt dewam kir. Her wiha operasyonên wan ên taybet û tedbîrên ji bo rêgirtina li ber vê nexweşiyê bi awayekî serkeftî derbas bû. Di encamê de bazirgan, bikarhêner û kesên teşwîqî ji hişbirê re dikin hatine girtin. Her wiha gelek madeyên hişbirê, materyalên çêkirinê û amûrên bikaranîna wê, gelek çek û cebilxane hatine desteserkirin. Fermandariya Ewlekariyê encama xebatên salekê wiha eşkere kir. 3329 kes bi sûcê bazirganî û bikaranîna narkotîkê hatin girtin. 2438 kes dosya jî hat qeydkirin. Fermandariya Ewlekariyê tiştên li gel wan hat desteserkirin diyar kir û got, Krîstala mîs, heşîşa hişbir, hebên kaptagon, heroîn, cixare û şitnên heşîşê, hebên bijîşkî tevî miqdareke mezin ji alavên ji bo bikaranîna madeyên hişbirê. Di dawiyê de Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariyê van xalan piştrast kir. Hewldanên li dijî madeyên hişbir ne tenê bi xebata ewlehiyê ve sînordar in, Lê belê hewldanên civakî û tenduristiyê jî wê temam dikin. Divê Desteya Tenduristiyê û hemû aliyên peywendîdar di warê hişyarkirina li ser xetereyên hişbirê bi me re xebatên hevbeş bidin meşandin. Vekirina klînîkên taybet ji bo dermankirina rewşên bikarhêneran da ku vegera wan di nava civakê de mîsoger bibe. Ya dünya xera kiriye. تأثيرها اليوم على الفئة الشابة تتكلم من ناحية الجرأة. Em wek Hêzê Ewlekariya Hundirîn her tim operasyonên me li dar in. Ji bo rê li pişiyan van kesê ku dixwazin civaka Bakur Rojhilatî Sûrî û aramiya wê binpê bikin, em jî rê li ber wanekê digirin. Bi riya operasyonên me yê taybet ê ku em li dar dixin. Û ji xwe ev jî yanî wek Hêzê Ewlekariya Hundirîn erkekî me yê bingehîn e. Em bang li civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin û ban xelkê xwe dikin bi taybet ku di milê hişyarkirin di aliyê zarokên wan de, di milê em bêjin bibin çavdêrê Hêzê Ewlekariya Hundirîn û destekê bidin hêzê xwe ta ku vê belaya qirêj ji nava civaka Bakur Rojhilatê Sûrî em rakin.